Niha destpêkê ji bo şehadeta şehîdxistina hevalê me Gulîstan Tara û heval Hêro em bi minnetdarî wan bîr tênin destpêkê û ev êrîşa ser jinên Kurd û rojnamevanên Kurd em şermezar dikin. Niha ji bo sîstem û fikra baviksalarî ser çi pêş dikeve, çima jin êrîş êrîşî destpêkê jin dike, mirov ger wan binirxîne. Ji xwe navê xwe ser e, baviksalarî, dewletparêzî. Ev ser înkara jin pêş dikeve. Yanî jin çiqa înkar bike, çiqa red bike, a xwe sîstema xwe, fikrê xwe, feraseta xwe erê dike, ekîd dike. Ji ber wî êrîşa jin, qetilkirina jin, tacîza jin, tecawîza jin ji xwe re meşrû dibîne, rewa dibîne. Çiqa jin êrîş bike, çiqa jin qetil bike, çiqa jin înkar bike, a xwe sîstemê xwe yanî hebûna xwe erê dike. Ji ber wî mirov kare bêje çiqas êrîş tunekirin ser jin hebe, ekîtbûyîna baviksalarî feraseta wî dikeve bin garantiyê de. Niha pênc em dema behsa dîroka 5000 sala baviksalarî dikin, Em vana dinirxînin, vana tînin ziman. Çima tiştekî wisa? Niha di sîstema heyî de ê kapîtalîst modernîte ê baviksalarî de yanî gerek wek jin em vî rastî baş bizanibin. Wek jin cê me di vî sîstemê de, di vî pergalê de nîne. Çunkî ser înkarkirina me hatiye avakirin. Jin hatiye înkarkirin û sîstema xwe erê kiriye. Ji ber wî Ew hewldanê ku nav vî sîstemê de, nav vî ferasetê de xwe cîkirin ji bo jin, hewldanekî vala ye. Ji ber wî sedsala 21, mesela em dibêjin sedsala jin e, azadiya jin e. Çima? Çunkî jin bi fikrekî niha di sedsala 21 de derketiye pêş. Bi birdoziyekî, bi sîstemekî derketiye pêş. Alternatîfa wî wek jin mirov kare bêje derket pêş. Ji ber wî ji bo êrîşan taybet wek netew jî eger em binirxînin, niha em hem tekoşîna hemberî sîstema baviksalarî wek jin didin, heman demê wek netew em didin, wek netewa Kurd em didin. Niha du milî de em tên înkarkirin, yek wek netew Nasnamê me, zimanê me, welatê me tê înkarkirin, dîroka me tê înkarkirin. Heman demê ser de jî wek jin em tên înkarkirin. Niha du du mila de rastî tekoşînekî giran, berxwedanekî giran destê me de heye. Ji ber wî di Kurdistanê de rojnamevanî kirin, bigirin, xebatekî pîşeyî, doxtortî bigire, Paraz parezvanî bigire. Tu çi xebat dike di Kurdistanê de, di tekoşîna azadiya Kurd de, aslinde di asta şoreşgerî de divê tu bike. Ger wisa nebe, rastî tu nikare xebatekê bike, çima ji ber tu tê înkarkirin. Înkarkirinekî netewî tê de heye, nasnameyî tê de heye û jinbûnê tê de heye. Ji ber wî dema giştî eger em Pergala zilam dema em dinirxînin, em nav de îşte jin dinirxînin û nav de jî rastiya kurd em dinirxînin. Ji ber wî çi kar û xebat hebe, şêwaza jiyanê di Kurdistanê de, di coğrafya Kurdistanê de û Rojhilata Navîn de hebe, rastî pêwîstiyê bi asta şoreşgerî de xebat kirin, asta şoreşgerî de jiyan kirin heye. Yekem sedema ku zêdetir em tê armanc êrîş ser me tê kirin yek ji ew e. Yanî ser Kurd, jin êrîşa wê yekemîn hemû polîtîk û siyasî ne. Ji xwe qirkirina jin, tecawîza jin, kuştina jin polîtîk e, rewşekî polîtîk e. Ê ser de jî dema mijar dibe tekoşîna Kurd, berxwedana Kurd, rewş hîn girantir dibe. Mesela niha em tu welatê de em vî nanirxînin. Mesela em nabêjin çima rojnamevanên jin tên armanc girtin. Çima êrîş ser wan tê kirin. Ev rojev tenê nav me de heye niha. Wek Kurd tenê em vî dinirxînin. Em dibêjin çima êrîş ser rojnamevanê Kurd heye. Mesela eger bê bîra me mesela çend salên beriya me jî pir dîrokekî dûr jî nîne. Dema mesela êrîşên DAIŞ'ê çêbû, hovatiya DAIŞ'ê ser Şengalê çêbû, ser Başûrê Kurdistanê, ser Mexmûrê çêbû, ser Rojava çêbû. Mesela taybet di Başûr de ku ciyekî em dibêjin. Ewekî ciyekî Kurd e Kurdistanê, mesela heremê Kurdistanê de taybet hevalê me yê jin ê rojnamevan mesela hatin hedefgirtin. Wek heval Nûjiyan Erhan, wek heval Deniz Firat pir dîrokek kevin nîne rastî. Ew hatin êrîşgirtin di milê ewê de KDP de. Heman demê mesela îro em dîsa vî şermezar dikin û qebûl nakin yek ji eva Gulîstane heval Hêro ye. Mesela heman cî, heman heremê de zêdetir mesela rojnamevanê Kurd di heremê Kurdistanê de tê hedefgirtin. Rastî ev çiştekî ku mirov nikaribe zû zû qebûl bike. Êrîşê dijmin dîsa heya ciyekî mirov fam dike, dinirxîne, şermezariya xwe pêş dixe lê di heremê Kurdistanê de dema ev yek dibe zêdetir giran dibe. Yanî zêdetir rewş ku tê asta êdî mirov nikaribe tehemûl bike. Dewsa ku a ku dîrokekî tekoşînê Kurd heye ji bo xwe erê bike, ji bo nasnama xwe, welatê xwe û zimanê xwe qezenç bike, ser de di heremê Kurdistanê de rabe tiştekî wisa di taybet jinên Kurd di heremê Kurdistanê de werin armançgirtin. Niha em dema rewşa heman demê rewşa KDP ê bi têkilî bi dewletê Tirk, faşîsta Tirk re dema em dinirxînin, ev demekê zaten rojevê me de ye em dinirxînin vana. Hevkariyê wan, çawa welatê wan, welatê xwe mesela Herêmê Kurdistanê difiroşin dewletên Tirka ku leşkerê Tirk an wek saziyê wan heman demê çawa Herêmê Kurdistanê de cî bûne û ser de jî îstixbarat kîjane astê de digirin. Vana ev demekî mesela rojevê me de ye em dinirxînin. Niha ji bo eger em bêjin çima taybet rojnamevanên jin tên armançgirtin, yek sedemê xwe ye min destpêkê de got wek netew ji xwe em nav tekoşînekî de ne. Wek gel em nav tekoşînekî de ne. Û dema em mesela jin bi xwe di nava pergalekî çiştekî nû eger dixwaze ava ke, Yan mesela serkeftin û nûbûna pergalekî an fikrekî ger tu dixwaze bizanibe tu yê sekna jin mêzeke. Yan di wî civakê de, di wî sîstemê de, di wî birdoziyê de jin çiqa pêş be, hejmara wî çiqas berfireh be, tu fam dike ku ew sîstem, ew birdozî rastî ew ê wî pir demokratîk e û pir azadîxwaz e. Ê di tekoşîna kurd de roja me îro, Jin di her milî de di nava vî jiyanê de ye. Di asta siyasî dibe, rojnamevanî dibe, saziyan de dibe, înşayan de dibe. Mesela jin pir pêş ket rastî. Herî dawî bi şoreşa Rojava dibe jin pir pêş ket. Ê bêguman ev dibe armanc. Yanî ev dibe hedefekî ku ev sekna jin, sekna jinê kurd ê ku azadîxwaz, ê ku derbasî kar û xebatê înşayê bûye, dibe yek ji hedefê dagirkeran, yek hedefê faşîst, faşîsta ê tirk heman demê û yê dibe armancê hedefa sîstema baviksalarî. Vî milî de mesela mirov fam dike çima, sedemê xwe çi ye. Dema jin behsa heqîqetê bike bêguman cuda behs dike, ji zilam cudatir behs dike. Çunkî jin ev çend hezar sal e em dibêjin hatiye binpêkirin, hatiye înkarkirin. Dema behsa demokrasiyê bike bêguman ew ê cuda behs bike. Behsa azadiyê bike ew ê cuda behs bike. Behsa jiyanê bike ew ê cuda behs bike. Ji ber wî zimanê jin, nivîsê jin pir cuda ye. Zêdetirê nêzîkî heqîqetê ye. Mesela behsa neheqiyê bike, jin behsa neheqiyê bike ew ê pir mila de behs bike. Ji ber wî asinda dagirker yan sîstem yan birdoziya baviksalarî çiqas jin bêdeng bike ji wî re aqus ewtir dibe, baştir dibe. Min gotiye yanî jin ji ber pir bi naverok û bi xurti dema binivîsîne dinivîsîne dema daxive daxive çiqas wî bêdeng bike jê re axo baştir e. Ew jî yek dibe armancê ku jin zêdetir dibe hedefê baviksalarî û desthilatdariyê. Niha ji bo ew ê mafê rojnamevaniyê yê cîhanî bêguman mafekî heye, qanûnekî heye, yasayekî heye ema em wek kurd em tê de cî digirin cî nagirin. Mesela ev ewek e. Niha dema ev qanûn, ev yasa hatine erêkirin di milê welatan de, ew netew hatine naskirin. Ji ber wî ew qanûn ji wî re derbasdar e. Netewekî hatiye naskirin jê re derbasdar e. Ê em wek Kurd em nehatine naskirin. Ji ber wî di nav wî qanûnê de em ê çiqas cî bigirin? Em ê çiqas tekoşîna wî qanûnî yasayî em ê bikin? Ji ber wî ev tiştên wisa ê ku nav pergalê de, nav sîstemê de ji bo xwe em pir zêde nikarin binirxînin. Ama tiştekî wisa heye mafê mirova heye ya mafê însan heye. Mafê însan ku karibe nêrînê xwe bi awayekî azad bîne ziman. Ev ji bo hemû însana derbasdar e yan hemû netewa derbasdar e. Ev çi netewekî hatibe înkarkirin, hatibe tunekirin be, ev çi ji bo netewekî tê naskirin be, ferq nake. Be vî milî de mirov kare ancax bigire dest. Mesela însanekî rojnamevanî dike ama tê hedefgirtin, tê qetilkirin bi awayekî hovane tê hedefgirtin, tê bêdengkirin. Mesela ev ji bo sedsala 21 ku em tê de ne, hîn ev çiştên hovane tenê ser Kurda de, ser jinên Kurd taybet mesela tê meşandin. Mirov kare mesela ev dirûtiye han ji bo xwe yanî ji bo ji bo kî ev qanûn yasa hene. Mesela di kiryarê hemberî Kurda de tu vî fehm dike. Ji bo Kurda nîne ev yasa. Nîne. Ji bo ev qanûn ji bo Kurda derbasdar nîne. Çunkî mijarê Kurd mijarekî siyasî ye, pirsgirêkekî siyasî ye. Mesela ev wî herî dijwar ku em di mafê mirova de em jiyan dikin û dibînin rewşa Serok Apo ye. Mesela tu ew ê kiryarê yanî nêzîkatiyê ji bo însana nehatiye kirin niha ser Rêber Apo tê kirin. Ev 20 sal zêdetir nava tecrîtê de tê hiştin. Dengê wî tê bêdengkirin. Fikrê wî mesela naxwazin derbasî civakê bibe. Mesela mafê mirova ew de ku derê ye? Rastî jî dema em behsa van tiştan dikin, qanûna yasaya mafê mirova dikin, mafê rojnamevaniyê dikin, di mijarê Kurd de em dixetimin. Rewş hemû dizivire siyasî, însanî nayê destgirtin. Yani em kanin vî kurtasî bêjin ku di rewşa heyî de ê sîstema heyî ê cîhanî de tu yasa, tu qanûn ji bo Kurda derbasdar nîne. Yek tişt dimîne destê însan de, ew jî bi îrada xwe, bi hebûna xwe, bi hêza xwe berxwedankirin e. Gorî wî mesela nêzîkî xebat, kar û xebatê xwe bûyîne. Ji ber wî mesela me got tu tu doxtorî jî bike, di asta şoreşgerî de divê tu bike. Wek welatekî din ez tenê doxtorî dikim, ez ê biçim îşte tevlî xebatê xwe bim werim nîne mesele. Rojnamevanî jî heman demê wisa. Yanî kameraya te dibe çekê te. Tu çi dikişîne ji bo desthilatdara tiştekî pir mezin e. Aslında wek rojnamevanî em dibin zimanê gel. Zimanê gelê xwe yê ku bindest e. Êrîş û zulm ser tê kirin. Ji ber wî em zêdetir aslında tên armançgirtin. Wek berdevka civakê ne em. Mesela em çi bînin ziman bi belge ne, bi dîmen in, bi nivîs in. Niha ji bo hemberî ev êrîşên ku tên çêkirin taybet demên dawî de taybet taybet bi Herêmê Kurdistanê heman demê Bakurê Kurdistanê jî bêguman hemberî rojnamevaniyê Kurd hedef û armançgirtin çêdibe. Vî demê dawî mesela li Îranê jî du hevalê me heman demê ê rojnamevan jî mesela tên cezayê darvekirinê li wan hatibû birîn. Taybet vî demê dawî mesela ev êrîşê ser rojnamevanên jin ku rojeva me de ye bersiv hemberî wî divê çawa be. Taybet hevalê her du hevalê me yê ku dawî de şehîd ketin bersiv û seknê me divê hemberî wan çawa be em eger bînin ziman. Yek cihê ku heval hiştine wir berdewamkirin ji me tê xwestin rastî. Divê di ew be. Yanî qalemê wan rastî em erdê nehêlin. Kamerayê ku digirin destê xwe rastiya gelê xwe dikişînin heya roja îro ku kişandin em wî erdê nehêlin. Em wî berdewam bikin. Wek wek tenê rojnamevaniyê jî nîne bêguman. Mesela em pir mila de anê şehîd didin. Hemû kar û xebatê me de asta şehadetê jî çêdibin. Wekî min got ya girîng valatî nehiştin e. Xurtkirina wî. Her şehîdek ku çêdibe divê dewsa wî bi dehan kes, bi dehan kesa werin dagirtin. Bi xurtî mirov divê wî ew ê berdewam bike. Bêguman mesela. Ev demên dawî nerazîbûn ji bo qetilkirina her du hevala jî pêş ket. Divê mirov rastî destûr nede tu ne hevkariyê ne dagirkeriyê destûr nede mirov rastiyê bibîne. Rastî berê pir cara belkî rastî di tarîtiyê de diman ama roja me yê îro bi pêşketinê asta rojnamevaniya Kurd mesela pir tiştên tarîtiyê mane êdî derketine ronahiyê. Yanî ê ku ji me tê xwestin em hinek guh bidinê, em bixwînin, em bibînin rastiyê, rastiyê tê jiyankirin, hevkarî, dagirkeriyê tê jiyankirin em bibînin. Gorî wî kî, kê, ku derê be kar û xebatê xwe bi xurtî tevlî bibe û bibe berdevkê vî civakê.